Bi rovajî rastiyan û ji bo veşartina şikestinên xwe yên siyasî û leşkerî serkirdeyên PKK'ê di êrîşên xwe û gotegot û armanckirina xeta netewî kurdî û xepandina raya giştî de berdewam in. Di gotineke xwe de Îlham Ehmed, serkirdeya PKK û Seroka Komîta Cîbicîkar a MSD'ê ya ser bi PYD'ê ve li Kongreyê PYD'ê yê yazdehan li Ewropayê careke din êrîşî Herêma Kurdistanê xeta netewî kurdî û rêbaza şehîd kurdayetiyê kir bi xeta xeyanetê Pesinda Ehmed her wiha dibêje ew ê li beramberê xeta netewî kurdî ku daxwaza mafê gelê kurd û Kurdistanê dike rawestin û tune bikin. Di şexsê yan di êrîşa ku li ser gerîla tê kirin, êrîşeke li ser îrada gelê kurd e, li ser başûrê Kurdistanê ye, li ser Rojava ye, li ser Rojhilat e, li ser Bakur e, li ser gelê kurd bi giştî ye ev êrîşa. Em nav lê nakin ku tenê êrîşeke li ser pkk yan jî eger şerek heye şereke navber pkk û PDK'ê be ne wisa ye. Ev êrîşeke giştî li ser îrada gelê Kurd e, ê ku di vî warî de îrade zeîf in, bi rastî jî nikarin xeta berxwedanê ji bo xwe esas bigirin û di çerçevakê ku di rewşeke zeîf de ku her tim xwe qels bibîne, xwe zeîf bibîne, xwe muhtacî neyarê xwe bibîne, Rewşeke wisa dikevin xizmetê de ku em îro di vê roja tarîxî de bikaribin hem vê siyasetê qirkirinê êrîşan rawestînin, hem jî em bikaribin xeta xiyanetê rawestînin, tune bikin, hem jî bi rastî em bikaribin statuya gelê Kurd di Rojhilata Navîn de, di dinyayê de em bidin, em qezenc bikin.